ملفên اسîra حکومeta ku heyî bi rastî jî zaten her kesekî davê jê ser her beşek davê jê ser beşekî dîtir û vê yekê jî bi vî rengî ev dikin, yani îzahetekî bi vî rengî dikin. Yani destê xwe de aslında wek wereqeyekê li beramberî me ku ew çi daxwaz bikin em vê qebûl bikin, bi vî rengî bi rastî hebûyîna esîrên me di destê wan de istiglal dikin û bi vî rengî wek wereqeyekî daxtê li ser me didin çêkirine. Ji ber ku rastîkî me ê bi vî rengî heye ki gelê me jî divê aliyê de bi rastî bi taybet serî de malbatên esîra êşên wan pir mezin in û em vê êşê parve dikin bi wan re. Bi qaserî ku van hevalana zarokên wî gelîne rê hevalên me ne. û xelkê me jî gerek dike vê bizanibe. Lê mixabin hikûmeta ku heyî vê daîmî tecîl dike wek wereqeyekê destê xwe da esîrên me bi vê rengî wek wereqeyê daxtê li ser me ku çi bixwazbin em bixwazbin vê qebûl bikin û bixwazbin her tiştê ku ew bêjin em erê bikine.